Navê min Silêman Hisên Omer em ben Yasîn Deştanî xelkê bajarê Amêdiyê ne. Ev e teqrîben 400 500 sal tê heye em li vêrê dijîn li Amêdiyê bav û bapîr û ew hem yê me yê li vêrê dijîn û yê mirîn û yê çûyîn. Ev pire milkê me ye ev e li vê dirkê. Topo kiriye li ser navê me û ev pireyê hatiye danan di qedîm de rê û barê di xelkekî bûn ji minteqa xwe heta hidûdê Îranê çûne hidûdê Sûriyê ser vê rêkê re hatin û çûne ev pire bû. Ev ê pirê du bi kûço pêk têtin yanî du mêtr û nîveka yo fireh e 40 mêtreka yo dirêj e teqrîben û yo hatiye çêkirin şiklekê ciwan û berî nû kep kevnatiya xwe de û her dayîra şînwara jî hatî nîjen kiriye ve her ser wî sîstemê xwe yo çêkiriye ve. Ev pire gelek cor yo hatiye berî nû ka yo ji nav çûy me yo sex bê kirî û çavê xwe yê lê kirî û yo nîjen kiriye ve me bi xwe jî yanî me wane kiriye wekî pirê dî lê bihêtin ku bi rewxiyê tu biçîdin. Ev pire jî ciwaniyekê dete menteqa me, dete aşêt me, dete menteqa Amêdiyê. Em gelek çavê xwe lê dikeyn û nav û dengê tu jî me yê bilind kirîn yanî ku heta xelkekê dijî qest ketê. Me ev pirê gelek çavê xwe yê lê kirî xelkek têtin tête ser vê pirê. Devero berê gorê pirek hebû gotê Sêpirko, geliyê Sêpirko, sê pir twêrê de bûn yê dorî bûn û ew dever hemî twêrê rot hat û çû menteqa berê gorê qesta devero Omêdiyê dikir û bajêrê Omêdiyê dikir mitayê xwe tîne û dibir û elaqatê to gelek gelêk dixweş bûn. Ew pirê to tîne herifandin û yê ji nav çûyn. Ew pirê çûn heta nûke hikûmeta me yanî berê xwe nedaye wêrê ku wa piro bû nîjen kete ve ew dever jî ava bibî deve. Wekî piro kel yo yo devero dêre lûkê li ser zê ew jî mixabin ve yo hatiye ji nav birin ew jî her çavê xwe lê nekiriye û yo ji nav çûyî. Wekî piro bilbil li devero berwar yo têtin ji wêre ew jî li ser zê ye her li wê menteqê ew pirê jî her yo hatiye rûxandin û yo pîç bû yo heta nûke ew menteqe jî yo maye ji nav de çûyî neşên bihên û biçin yanî bihêne nav xelkê devero me yo Amêdiyê û em biçîne nav xwe de yanî heta jiyanek ku dî xweş peyda bibîte.